Ahmet bajarê dîrok û qedîmek ku ji 33 şaristaniyan ra mazovaniyê kiriye û bajarê herê meziniyê Kurdistanê ye. Navçeya wî ya dîrokî jî navçeya Sura Amedê ye. Ev navçe bi cihên xwe yên dîrokî û bi kuçeyên xwe yên teng tê binavkirin. Dema ku dibên kuçe, ev erebeya Kaşkaşkê jî tê bîra mirovan. Erebeya Kaşkaşkê ji bo gelekî kesî deriyê debareyê jî. Lê mixabin ev erebeya ku em behs dikin hêdî hêdî ber bê tunebûnê ve diçe. Ji bernameyê karên zor, dem baş temaşevanên hêja em navçeya Sura Amedê ne. Di vê bernameyê xwe da em ê çêkirina erebeya Kaşkaşê bînin pêşberî we. Lê zinekî dixwazim basa vî erebê bikim. Wekî ku tê zanîn erebeya Kaşkaşê dema ku sanayî pêş neketibû ew qas erebe tunebûn, di rojevê ve dabû û gelekî hate bikaranîn di demên borî da lê belê îro kêm bûye lê her çiqas kêm bûbe jî gelek kes debara xwe pê dikin. Kerem kin em hevdûra çêkirina erebeya Kaşkaşê biceribînin. Dest bi karê xwe bikin. Em ê çi bikin na hoste? Em ana çekçekî hatiye em wiya çêkin. Belê, em ên destpêkê de çi dikin? Em ana darê xwe darê spîdarê xwe jêkin. Belê. Em ê makînê xin. Erê. Ondan sonra em ê eyarayê çêkin, textî lê xin, hazir bikin. Belê. Em dest pê bikin, dixwazî? Em dest pê bikin. Ser alî wiya lê. Ji bo em van darên spîndaran jêkin du makîne hene û bi rastî ev her du jî gelekî bi talûkene. Gelekî hoste tiliyên xwe xistine ber makîneyê jî. Em bi hev ra spîndara li gor eyara Kaşkaşkê dibirin û her du alî wek hev dipîvin. Di vî karê da pîvan gelekî girîng e. Navê min Mehmûd. Ondan sonra vî meslek ez bavê xwe elimî me. İşê çekçek çêkirinê. Bu 25 sal ez vî işî dikim. û iştera bêjim ana çekçek nemane. Berê me sê royê du sê heb çê dikin. Ana meyê du meyê carkî ya çek çê dikin ya çê nakin. Na hostin me her du spîndarê xwe Jêkir. jêkir. Me pîvand nesa? Piştî pîvandinê me jêkir nava me çi bikin? Em ana makînê xin çargoşekin. Belê. Em ê serê wî zî zirav kin. Em îcar ser ereba xwe eyarayê çêkin. Em ê başla bikin çêkin. Na hinek makîne dixwazim me ew makîne pir talûk hebû. Talûka wî gelek zêde ye. Pir zêde. Nesa divê mirovinek baldar be ew tabii. bike. Teqet dest mesê xwe biriye? Erê min sê car birî. Sê car. Çawa te çawa birî? Ket ber makînê. Belê. Nêze way xuya dikin. Erê. Ana her sê min jêkir. Te di ber makîne de jêkir nesa? Ji ber wî divê karek mirov zanebûn jî lazim e jêra. Tabii, Wisa tabii. carek da tu nikarî. Tabii tu fehm mesela fehmekî tu carkî da bikir. Ez ji makîne tirsiyam bi rastî. Tirsiyam. Em dixwazî hêdî ev makîne çawa ye? Yazî çargoşe dikim. Çar goşe dikin. Serê darê tu jî dikin. Erê tu jî dikin bo desta. Tamam. Em dest pêkin dixwazî? Bilê em dest. Em xaşilê spîndarê xwe çar alî jê dikin. Dema jêkirinê hinekî giran e. Ji bo ku em bi destê xwe dijdînin û li ser kêra makînê derbas dikin.
ku em çar alîje dikin vê carê jî serê spîndarê tûj dikin ji bo ku dema bibe kaşkaşek em ê pê bigirin û kaş bikin. Tamam öyle. He. Em makine bigirin. Ama vana du daraz ilekhe, Tamam. vana di bo serine. Bu yek Em ê na ji bo serê. Na oste. Dengê makineyê gelek Are, gaz. her kutlara xwe meselê wan tûj bikin. Are, tamam. Ana hazır. Hazır e. Evet. Amade ye. Em ê piştî ana çi bikin? Derbas kîjan beştir. Ama ana du habe küçük alekhin, yek bo seri, yek bo dawiye. Ama ana le dakhe ki vakte eşya da bar dikin, arabe denin xware eşya pê nerje. Ew li adet bîne. Na, em ser taxta dikin. Belê. Em vana ser taxta dikin ki bu eşya nekeve bar. Tamam. Ez vana riyazî lekhin, Tamam. Em naha biz ez bînim. Darê 4 metre me bir, ser gizarê, min û heval. Ondan sonra 4 metre jê kir, 2 metre û heştê me îşt. Ondan sonra me 2 metre û heştê îşt, me darê xwe girt planê xist. 4 alî makînê xist, alî serî jî 5 santîn me zirav kir. Bu tirhet bigirik. Vana me du alî lê xist, du alî dinê zemî makînê dinê derbas kir ki bira çargoşe were. em makine resmi Erê, amê wî makîne. Derbas naha erê em ê vana ji bo bikin çar goşe te gonosa. Bu dawî yek bu pêşî. Yek bo dawî yek ji bo pêşî em ê vana çawa bikin me du goşeyê çekir. Erê em du goşe zî 6 santîn nîv gora 7 santîn çekin ki vana girê qalin Ez be. destê xwe nadim wan makîna pişekî talîke ne? Na, Ez hinekî dûr sekirim. kava. Wî gerere qarşî bir yan. Ev makineya ku hûn dibînin bi rastî gelekî min ditirsîne ji bo ku hetan ha gelekî kesî birîndar kiriye û ji bo wî jî dema hoste texteya dibire ez zêde nêz nabim. Piştî ku me dest bi karê xwe kir, du heb spîndarên dirêj me gir destê xwe wan spîndara her çar aliyê wî me di makîneyê da derbas kir. Bi rastî ew makîne jî makîneyekî gelekî bi talûkê bû. Hûn ê jî temaşekin gelek hoste, gelek karkerên ku vî karê jî dikin gelek cara destê xwe xistine ber makînê û xwe birîndar kirine. Ya dirêjbûnayî 2 metre. 2 metre. Em ê vana metre jê kir Belê. ve çekçeka xwe xirin ki ortalama çê. Nav çend metre? 2 metre. 2 metre. Metre em ê 12 heb çekin Erê, nasıl? 12. Tamam em çekin. Tamam, başla. Em destê bikin. Erê. Iyice kelek olan makineye de bu bir ev rastı. Makine aldınız. Evet. Var mı?
Piştî ku me wan spîndarê xwe di makîneyê de derbas kir, resmê du hev makîneyên de derbas kir. Makîneyekêm da çar aliyê wî me rast kir, paşê serê wî jî me hinekî tuş kir ji bo ku em bikarbin rihettir kaşkeşeka xwe pê bigirin. Me dozde textê xwe jê kir. Piştî ku me textê jê kir, em hatin serê navê makîne çi bû? Plan. Serplanê niha me kelekê jê kir. Keleka dûz bike ki pê ser direka rast bike. Rast bisekin. Ji ber wê yekê. Tamam, em dîsa çêkin dixwazê. Başla. Dozde hebene. Em dest pê bikin dixwazê. Belê niha me dî spîndarê xwe jê kir, her çar aliyê wî û çar hev dozde. Dozde Şeşta jî text bû. Dozde me jê kir. Piştî ku me wana amade kir, niha em ê derbasî hêdî hêdî kaşkaşa xwe bibin. Em ê çi bikin hoste? Em ê ana darê xwe dênin eyarayî çêkin. Eyarayî nebe Belê. te 100 kilo bavê ser tê zorliq bikişînî. Newsa. Tu yê eyarayî zevt bikî tu 5 kilo bavê ser bikişînî tu zorliqayê nakişînî. Yani der de ayar pir giringe Tabii. Pir en önemliye wî eyara wê terezî ya. Wextek tê dikişînî ne eyar be pişta te dêşe te nikarî bikişînî. Ama eyarê bibe tu karî rehet 5 kilo bikişînî. Mesela kaşkaşek anjî ku dibûn dibêjin çek çek. Çek çek. Kasî mirov dikare bişuxlîne, çend salî. Ya vallahi Demeli. mesela ez küçüktü hayana mı çek çek çê dikirin. Belê. Ondan sonra haya anaz vay devam dike. Git gide daha kim dibe. Daha naminen. Mesela ez şura çek çek şekim. Çend sal dikarim serî kar bikim bişuxlîne? Mesela gom tibavê ber baranê Belê. ber baranê bimine 3-4 sal devam dike. Ber baranê nemine 10 salî tu karî devam bikî. Yani kesekî 10 sal dikare malbata xwe Evet. bi vê karê xwedî bike ne? Tabii. Mesela merve heft heş nüfusa vi çekçege mezedik. Belê. Vi çekçege dikşine mesela roya 20 milyon, roya 5 milyon, roya 10 milyon. Ver idarak dike. Em alîkî çekin jî, alîkî jî sohbeta xwe jî bin, baxivin jî. Tamam. Ana darê xwe bigirin. Her duya jî. Na, Yekî. yek. Ez çav. Araba awer demirî ti xêrak bigire. Tamam, ez bigirim demirê. Vana ayarayî zemî çekin. Ev ya her du spîndarê xwe em ê deyîn Erê. serî. İjar tu ver vî alî. Werim yalê. Viya ji min re bigire. Tamam. Ez îcar viya dê bavên dênim ser. Ez ji wer. Me her duya danî serin ha. De îjar Divê tu wek hevdû bin, nasıl tam Tabii. aynı bin. Erê. De îjar tu ka ber de bi deqekî Belê. ber de. İşte vî terezî pir önemli ya. Ev ya mühim nasıl? Tabii vî ayarayî nebe, nabe. Mesela viya minkî bidin dawiyê. Tu Pê çav ya ayara. famdikî mesela tu zanî ku aynı çê. Mesela Destê te elmiye. Tabii. Mesela peşiyayı gire hinki gram be. Bu çi taxta 5 santim viya alî dikeve ya. Belê. Dikeve ayara. Yoksa vî ayarayî zevt nekî tu nikarî vî erebê bikişînî. Ana mesela ayarayî way tamamen. Tamam nasıl? Em îcar ava dênin xwarê her du dîrekî rast were. Ayar xira nabe nasıl? Na, awer tamamen. İcar em ê ana îşaretak bikin. Belê. Ku derê ew dikî? Binî mesela jî civata. İşte diyor. Tu çi bikî we derê? Yani ve derê bê mena kul bikin. Belê. Civata takmışken bijdiğini ki bir merhaba zorlanmış ne var. Tamam. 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 Evet tamam. Em çav kin ha? Em icar bini bizmara lêxin Erê. pê dîrek em ê nekevin ondan sonra em ê textê xwe lêxin. Ez pê digirim bila neke. Erê. Karî avî alî bigire daha baş e. Kîjan alê? Avan demira bigire ayara dîreka bira xira nebe. Demir. Vî alî bigire. Gir. Bira ne lîza. Tamam.
Evan ku me penûsê xêz kir bizmar dikin ji bo ku darê me ciyê xwe bigirin û eyara wî xerane be. Em her du alî jî bizmar dikin. Ev beş divê qewîbê kirin ji ber ku beşa yekem e. Hoste carna lêxistina min apçakûçê naecibîne û ji destê min digire. Her du darê me ku me danî li ser tekerê amade bû. Ana via tamamen. Tamam şey bu ev ya. Here inja vê alî hinkî fire em hinkî teng bikin. Kîjan alî? Alî via pêşiyê. He. Em vî textê xwe Em îdaretan lêxin. çima teng dikî? Pir fire rahatsız dibî. Fire. Yani çawa mirov nikare bikişîne de ama Tabii, dama kişandin tu tabii, dibêjî tabii, tenge. tabii, tabii. Vî textê îdare lê dixin. Îcara me vîya teng kirin kî. Kîjan? Ha tu teng dikî. Here. Tu naj bo vî teng bikî lê dixî. Here. Vîya me dîsa ra. Tamam, berde. Berde erdê. Tamam. Avana tamamen. Îcara me textê xwe dêne ser awer xêrak bigre. Mer textê xwe eyara yok. Li gor çi ayara wî dikî? Hemiye datînî ber hevdû? Tabii, Li gor ayar dikî. tabii. Yoksa Ev texte ji ku dedetên jora? valla bana alî dervat. Derve. Saxle min ne Tabii, tabii. Darê hewr nebe nabe. Darê şam wextek baran lê kevek pir giran be. Ev ya giran nabe ne? Na, ya hewr e. Vê carê jî em derbasî danîna texteya dibin. Ji bo ku em deynin ser dozde textê me hene. Evan dozde texta em wek hev dipîvin û datînin berhev. Ka îcar berde ez eyara meze. Mezet dedî çawa teraziye. He navê erast. Vî önemli olan vî teraziya ya. Başka terazî nebe tu nikarî vî erebê bikişîn. Piştî em datînin berhev eyar dikin û bizmar dikin. Ez jî yek yek bizmar dikim. Her textekî çar carî bizmar dikim. Bi rastî lêxistina bizmar jî qet hêsan nîne. Ji ber destê mirov gelekî deşî. Vana yek pêşî yek dawiya mêxin bu eşya nekeve. Ji bo alavên ku deynin serî nekevin em ê bizmar bikin ne? Kaviya verme. Bizmarê wan jî aynen ji Na cuda. vana hinkî dirêjin bizmarê. Ka? Ha bizmarê dirêjin. Ka tevşo bigire lê. Ez ê Li vir. li vir xwe. Hediye çem bizmarê me lê xwe. Ev her du darên gulover ku hûn dibînin jî ji bo alavên ku bên parkirin nekevin datînin dora kaşkaşkê. Yek datînin serê wê, yek jî dawî. Gazî tamame em îjar kelekûyî çêkin. Em niha me serî binê çêkir. Erê em jar van kelekûyî em jêkin. Tamam.
Ev ciddi sej bu alevin me nekevin. tabii Yoksa tabii. işte navda nekevin. Tabii. Bismar aleyhim. Böyle nam hatın davriya araba koyun Evet. kaş geliyorsa. Hamica Şey lastik mi? ağırlı. Lastikle ettim. Ev lastik bu çiğ. Lastik bu kışandına. Jibo kışandına yum. Gesantır rahattır Tabii, beniyorsa. tabii. Çava mı çekin? Yani bu ayarabı. Burada bir evet. Bitse biz maalesef. Tabii. Ve jî me qayişa xwe pêvedanî ew qayîş gelekî giring e ji ber ku kesên ku wê çekçekê bikişîne û bar deyne serî bi wî çekçekê dikare rehet gavê xwe bavêje. Me çekçek ji dîsa xiste pêşiya wî û her alî sê bizmar lê da çekçeka me amade bû. Ev yena ha tamam wisa? Evet. Böyle Evet, tamam. naha araba me kaşkaşki amade ye. Hemen ha bicer binin wisa? Evet, tamam. Kamlerin me çava çekiriye. Tamam. Emin ki bicer binin. 2 metre 80 santime direk roje kir. Ondan sonra 6 taxt bu. Ma ortaya jê kir 12 taxt. Ma kirekay giş makinê xist. Ondan sonra me ayara direk gazda. Ma ijardanî ser me araba çê kir hazır kir. Me qayişê xwe zî lê xist. Ana araba me hazır. Temaşevanên hêja niha ev arabaya kaşkeşeka xwe me çêkir bi hevdûra bi Hosta Mahmûd ra. Niha jî amade ye em ê nav kuçeyên Amedê da hinekî bigerin, hinekî alavan bar bikin û ji we re nîşandin ka barkirina wî kişandina wî çawa ye. Kerem kin em bi hevdûra bikişînin hinekî. Qewet jî dixwaze. Gelek yostiyam. Ji ber ku jî ku min kaşkaşekê derxistinekî jiyekî bilind bû û kaş bû. Qewet be. Bilê niha berê ji ber ku kuçeyên Amedê tengin, birastî berê na ji ber ku demek şer û pevçûn derket kuçe reh bûn. Lê ji ber ku berê kuçeyên Amedê teng bûn û wesayît nediketin navan kuça ev erebeyên kaşkaşek hebûn. Elbet berê gelekî zêde bûn û gelek kes alavên xwe bi wana dikişandin dibirin. Lê niha ji ber ku hem sanayî pêşket hem jî wesayît zêde bûn û kuçe fireh bûn. Niha ev kar ber bi tunebûn êva diçe. Berê karkerên ku vî karê dikirin bi rastî debara malbata xwe jî bi karê kişandina arabaya kaşkeşê dikirin. Lê niha hinekî kêm e hep hene. Naz dikişînim ez ê hevrimciyekî alavê wan bigirim.
Baş biçimine, baş biçimine. بله وی کنجد بینن عربا خویا کاشکی هم نهاد ناف کچه تنکی آمده دا دبن سری علاف جیه خوش کنه براستی مرد کاره بجه کو عجیب کاره کی گرانه ناملی من ناگرن کو از عربی کاشکم yani beden vücut hamu değişi ve hafta bir rengi em bername xo bidawi dikin di bername ek din yek karin zor da em cardin li peş veriyor.